Dest nede zimanê me. Di bin vî serenavê de û bi vê dirûşmeya han doh li Qamişlo li Parka Azadî bi boneya roja cejna zimanê kurdî şahiyek hatibû lidarxistin. Bi beşdariya her kesekî ku beşdarî şahiyê bûbû jî dirûşmeyên girseyî yên ku ziman divê bêye parastin hatin dayîn. Hinek dîmen ji wê derê hatine kişandin tînin ser ekranên we. Ji.